Jimara nexweşên taze hatine tomarkirin ku tûşî penceşêrê bûyn 1045 kes bûne. Niştergeriyên çandina gurçîskayên hatine encamdan 72 kes bûne. Jimara zarokên ji dayik bûyn 42,220 zarok ji dayik bûne. Jimara kesên emrê Xwedê kirîn sala 2018 de 4495 kes bûne. Jimara zarokên sava kêmtir salekê yên mirîn 687 zarok bûne. Jimara zarokên kêmtir ji 5 salê yên mirîn 879 zarok bûne. Egerên serekî yên mirinê di sala borî de nexweşiyên dilî bûyne ku rêja 27 sedê bûye, celta mêşkî 11.7 sedê bûye, penceşêr 11 sedê bûye, hewdan iltîhaba bi şeklekê giştî 9 sedê bûye, nexweşiyên girêdayî virnîka û zarokên taze ji dayik dibin 7.5 sedê bûye, rîdanên hatin û çûnê ku bi rêja şeşê têtin 4.7 sedê bûye. Li sala 2018 çi nexweşiyên vegir û petayên nexweşiyên vegir nerûydayne, çi haletên falinca zaroka û kolera û melariyê nehatine tomarkirin. Bi tenê 98 haletên nexweşiya sorka hatine tomarkirin. Jimara sizayên cihên giştî ji girtina cihan sizayên darayî hojdarî û dana dadgehê 8075 siza bûne. Kuyê giştî yê deyna ji bilî paşkefta mûça û nobedariyê û handanên stafî dikin 5 milyar û 124 milyon û 606 hezar û 250 dînar yê sala 2018.